Dem baş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş. Ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş guhdarên hêja bi bernameyekê nû ez li pêşberî we me. Ez roza me tîna di vê bernameyê de ez ê ji we re balê bikişînim ser hinek helbestên Mîkaîlê Reşîd di heman demê de jî balê bikişînim ser jiyana Xelîlê Çaçan Muradov. Herwiha ez ê we re çîroka rovî û quling parve bikim û ger dem têrê bike jî ez ê hinkî balê bikişim ser zanistê Arşimed. Belê guhdarên hêja niha dixwazim ji Xelîlê Çaçan Muradov dest pê bikim. Xelîlê Çaçan Muradov hem rojnameger e hem jî nivîskarê Kurd e û tê gotin di 11 çileyê pêşîn sala 1924 de li gundê Karmenserayê niha sedûn de ji dayîk bûye. Tê gotin vî gundê Çiyayê di heman demê de jî li ber pala Çiyayê Elegezê paldayî bûye. Tê gotin li vî gundî jî çîrokbêj gelek zêde bûn, yanî em dikarin bêjin li vir wekî gundê çîrokbêjan jî dihat naskirin, pênasekirin di heman demê de jî wekî dengê yanî gundê dengbêjan jî dihate pênasekirin. Tê gotin Xelîlê Çaçan wexta wan 25 salên dûr û dirêj dema wî serokatiya Radyoya Yerêvanê ya beşa Kurdî dikir. Tê gotin yanî ew gundê wî çawa yanî bêjin bandorek jî di heman demê li ser wî kiriye. Elbet em dikarin bêjin di vir de yanî bandora erdnîgariyê jî li ser nivîskar bêjin rojnamevaniyan jî helbestkaran dike, yanî wexta tu lê dinêre ew ciyê ku em bêjin tu jê ji dayîk bûyî her tim bandorê li ser jiyana te dike. Meqalo Radyo Jiyana em bêjin Xelîlê Çaçan kir, yani wexta em lê dinêre tedî bi rastî jî her helbestkar, her nivîskar, her rojnameger ilim di dîrokê de bi wê astengiya dewletê rûbirûmayî mesela gelek radyo ji zemanê xwe de hatiye girtin. Tu wexta lê dinêrin mesela di zemanê xwe de em bêjin wexta astengî datîn ser radyoyan di vir de yanî ew armancek polîtîk hebû yanî. Em dikarin bêjin bi xêra em bêjin wê jîrbûna Xelîlê Çaçan em bêjin bandoreke erênî jî li ser geşedanên radyoyê hat kirin yanî. Yani tê gotin gelek em bêjin Kilam PS Şanû bi wê serokatiya wî bi wê wêrektiya wî hatine qeydkirin. Ev tişt jî di derbarê wî de tê gotin. Xelîlê Çaçan em dikarin bêjin yanî her berhemeke afirandinekî wê elbet yanî hêjayê gotinê ye.
Di heman demê de jî hinek ew jî yani bêjin pirtûk jî tên çapkirin. Mesela şanûnameya Memê û Eyşê wek pirtûk sala 2015 Weşanxaneya Lîseya Amedê tê çapkirin. Yani di wê salê de sê pirtûkên nivîskar ên wekî Kilamêd, Cumata Kurdan gotinên pêşiyan Memê û Eyşê Zembîlfiroş dîsa ji aliyê Weşanxaneya Lîseyê ve tê weşandin. Dîsa pirtûka Xelîlê Çaçan Cewahirên Kurdî di sala 2010 de dîsa ji Weşanxaneya Lîseyê tê çapkirin. Lêbelê pirtûka nivîskar Benê Min Qetiya di sala 2000 de ji aliyê Weşanxaneya Dozê ve tê weşandin. Tê gotin yani bi saya Xelîlê Çaçan Muradov 1800 stranên Kurdî hatine qeydkirin. Dîsa gelek şanoyên Kurdî hatine amadekirin, hatine ragihandin. Dîsa tê gotin du ji wan Memê û Eyşê û Elenewêrek jî wî bi xwe nivîsandiye. Yani ji xwe ya girîng bi rastî jî navdarên Kurdan ciyê wan yê di dîrokê de ye. Mesela ew hebûna wan, ew berhemên ku derxistine, ew têkoşîna wan ya li dijî bêjin ew yani wê zihniyeta yekperest yani vana gelekî girîng yani. Belê bi kurtasî min xwest ez hinekî balê bişim ser Xelîlê Çaçan Muradov bigo ez hinekî behsa wî bikim ji ber ku bêjin yani hem rojnamevan hem nivîskarekî Kurd e bigo ez balê bikişînim ser wî. Teman demê de jî ez dixwazim hinekî balê bikişînim çend li ser çend helbestên Mîkaîlê Reşîd ez bi we re parve bikim. Mîkaîlê Reşîd dibêje roj dirêj dibin, rast e bi deqa lê dirêj dibin. û ev zivistan û ev berfaçiya, ev bûza şimşad ku gol giriye dîl, ser lêvê xwe ku sermê şînin, bîna biharê bona min tînin, çimkî şevê sar rast e bi deqa îdî kin dibin, roj dirêj dibin. Dar ez destê xwe didim ser bedena darê û destê min hêdî ricifa wê dibihê. û dar dijî ne ku tenê boy xwe, lê bona min boy te û bona wî dijî. Ba belgê darê da, xwe ra nerm distirê, kilama wê xweş e, ça berbanga sibê. û dinê bona min dîsa xweş e teze, çawa teze bû ew, wexta ku zar bûm ez, dar bi ricifa xwe. Bin destê min vira kilama zarotiya, merivayê distire. Tamarê min da royê dikişe û badanîne, wekî rengê sor rengê xûna min rengekî germ e. Tamarê min da emir dikişe, ez zanim çima pêşî min rohebandin e. Çima dayika min wexta son dixwe navê Şems dide û çima wexta ji me dipirsin wekî em kê ne, em cabê didin ewladê Şemsin. Dayê niha kê wê min ra bêje law û peyv mirina te re zarotiya min jî mir. Merîvê başiqe
başqa wê navê min hildin. Zarê min e bêxem min rabêjin bavo, û gotinê wenda dibe ku ez bibihêm. Hiba temiz mezin hesreta dilê wan, her kesî ra nîne ku navê wan dibên. Wisa bi dil û can lê du kes mîna te îdî nabe law. Çimkî wexta xatirê xwe te ji emir xwest, te bê vegerandin zarotiya min jî bir. Ez tercümeçî me. Ez tercümeçî me, ez tercüme dikim besê dinya. Halê min çi ye, carna ji besa xewa min nayê. Ez çawa razêm wexta li dinê hîn xûn dirije. Ez çawa razêm zar şîrê dayika kuştî dimije. Lêbes jî hene wekî dixwezî dinê hemêzkî. Sifet bikene û tu dixwazî hemûşka heskî. Ez tercüme dikim deng besê teze ji hemû erda. Ez tercüme dikim besê derheqa cemaeta Kurda, Kurdistanê da. Serçiya top bûne ewrê reşî reş Kurdistanê da. Xunê sor bûne kirasê qerqaş Kurd, dîsa ser şer diçe şerrekî giran dijmina lê da, û se jî neman li gundê wêran. Dawet bûye şîn, ken bûye nelîn, deş bûne megber, cew dike xuşîn. Yanê digirî ku bangman bêber, cemaetê çêkir, cemaetê şên kir, erdê gal bava. Dijmin wêran kir û xirabeman ji gundê ava. Ez tercüme dikim xûn dime wice nava temara. Kurd hê şer dikin bila şa nebe dilê neyara. Wê rojeke bê çanûra sibê. Ez ê tercüme kim beseke xêrê Kurdistan dijî neyar çû gorê. Belê guhdarên hêja li vir jî mixwast sinek helbestên Mîkaîlê Reşîd jî bi we re parve bikim. Niha jî dixwazim çîroka rovî û quling bi we re parve bikim. Rovî û quling. Quling û rovî du dostên hevdû ne. Loma rojekê rovî gazê quling dike û jê re dibêje: Ez ê ji te re şîvê çê bikim, were gel min. Quling jî kêfxweş dibe û dibêje: Tamam, ez ê werim. Rovî dimseke roh bera ser teht dide û ji quling re dibêje: Kerem bike. Lê belê dema quling nikilê xwe li teht dixe, da ku bixwe nikilê wî diêşe. Rovî jî ji xwe re dimsê dialêse û bi kêfxweşî dixwe. Lê ma quling vê yekê jê re dihêle? Rojekê quling jî bang rovî dike û ji we re dibêje: Birakê rovî, tu dizanî em dost û rêhevalên hev in, deba min xwarinê kir, ez jî dixwazim gazî te bikim. Were em bi hev re xwarineke xweş bixwin. Rovî jî kêfa wî tê û dibêje: Temam. Quling jî dema Rovî tê diçe kulmeke nok dîne û jê re dibêje: Xwarina me nok in, hevalê min rovî. Quling nok li ser teht rû kir û dest bi xwarinê kir. Roviyê reben ket du nokan, lê her nokek bi aliyekî wî diçû û belav dibûn. Rovî werbera du noka da, ji hal ket. Quling jî li kêfa xwe nihêr û nokên xwe saya nikilên xwe xwar. Rovî vê carê li ber dikeve û dibêje: Belê, dema min hewde dims bera ser tehtê neda, te jî nok bera ser nedida. Her wiha bi wî hawî nediwestiya. Her du jî li ser vê yekê li xwe mikur hatin û diyar kirin ku destbiraktiya wan ji niha şûn de ji wan re nabe. Ji hev du ve qetiyan. Lê belê rovî diçe gel hirçekî û jê re dibêje: Ka, em bibin heval û bi destbirakê hevdû.
Hiş ji jê re dibêje, belê em dikarin bibin destpirakê hevdû. Her du jî dibin hevalê hevdû. Lê belê rojekê rovî ji hiş re dibêje: Ka têkevin wê kortê. Roviyê konek ji hiş re dibêje: Ez ê dûvê xwe bêberdim, lê berê tu têkevî kortê. Binêre bê çawa ye. Li ser vê yekê hirçê feqîr xwe berdide kortê, lê belê rovî wî dihêle û diçe. Her çiqas hirçê reben bike qêrîn jî fêde nake. Rojekê rovî ji xwe re dibêje: Ka ez biçim sextiya hirç bikim, bêka halê wî çawa ye. Rovî diçe kortê, hirç jî jê re wiha dibêje: Xwedê tu dibêjî qey temên hemû dinyayê li vir daniye. Roviyê çilek li ser vê gotinê xwe nagire û dibêje: Ka ez ê xwe biavêjim ser, milê te. Dema rovî dikeve kortê, hirç bi qirika wî digire û jê re dibêje: Min li vir ax dixwar, karê te xapandin e, lê te min nexapanda, min jî te nedixapand. Her du jî li wir bi tenê û birçî man. Gotin em sozekê bidin hevdû, lê hirç ji rovî re got: Baweriya min bi te nayê. Te xayîntî kiriye, tu bêbextî, ez ê çawa baweriya xwe bi te bînim. Her duyan soz dan hevdû û rovî ji ser milê hirç ji kortê derket. Dema derket, ji hirç re got: Welleh ez bêbextim. Belê guhdarên hêja ev jî çîroka rovî û qiling bû. Min xwe re yani min xwest ez vêya jî bi we re parve bikim. Dîsa yek ji pêşengê zanistê Arşîmed hebûm, dixwast ez hinekî bi kurtasî behsa wî jî bikim. Ji ber ku tedî hinek nivîsên wî jî dibin pirtûk û zanist gelek carî jî bingeha em bêjin gelek tiştî ava dike. Bingeha edebiyatê ava dike, bingeha em bêjin siyasetê ava dike, bingeha em bêjin jiyana civakê ava dike. Yek ji pêşengê zanistê Arşîmedê gelek navên bi mijara zanistê di dîrokê de cihê xwe girtine hene elbet. Mirovên zanistê em bêjin bi teşewûdîtinên cida balkişandine ser xwe. Bêjin wekî Arşîmedê, Leonardo da Vinci'yê, bêjin dîsa wextam lê dinêre ji xwendiyên biyan bi rastî jî zanist û filozofya Kurda jî gelek hûn bêjin yanî dîsa Ehmedê Xanê, Melayê Cizîrî yanî bêjin Baba Tahir Vana di dîrokê de hem ji warê zanistê hem ji warê em bêjin edebiyatê wan ji mohra xwe li dîrokê xistiye. Yek ji pêşengê zanistê serdema xwe Arşîmed e ji malbateke koka xwe dispêre girêkê tê û li bajarê Sîrakûzê Sicilyayê tê dinê ji dayîk dibe. Gelek caran jî zarok dibin bandora aliyê serkeftî yê dê û bavê xwe de jî dimînin. Dibe ku em bêjin ji vanayek ji Arşîmed bi, bavê û astronomekî navdar bûye. Li navenda zanistê ya serdemê lê İskenderiyê hînbûna xwe diqedîne û Arşîmed heman demê de ji geometriyê feyz girtiye. Biryarekê dide û pişt re jî ji Sîrakûzê vedigere li ser xebatên matematîkê û xebatên zanistê dixebite. Herûha tê gotin berî zayînê di sud û heştê û heftan de li Sicilyayê jî hatiye dinê ji dayîk bûye. Wextam lê dinêre hinek kes bi rastî ji hene xebat û kolêlekonê xwe bi berfirehî çê dikin. Arşîmed ê dwarê em bêjin matematîkê de pêşketî jî xebat û lêkolînên berfireh dike, lê bêtir bala wî li ser em bêjin qetên konî, hîdrostatîk û pirsgirêkên kuramsal ên hevsengiyê û çêkirina probleman ji bo wî kêfxweşiyek û azweriyek e. Her wiha li gor hinek gotinan jî tê gotin ji ber kelecana dîtina ji bo zagoneke xwezayî rêgeza Arşîmed xwe avêtiye kuçeyê
û qadên Arşimet pê eleqedar dibû jî hinek jî di heman demê de fîzîka sepanî, matematîka teorîk û endeziyartiya şer bûne. Dîsa li gor hinek çavkaniyan tê gotin Arşimet bi vê gotinê jî derketiye pêş, gotiye palpiştekê nîşanî min bidin, ez hemû cîhanê ji cihê wê bilerîzînim. Ew wek ji mirovê zanistê yê herî mezin ê serdema antîk bû. Qerase yani qaldiraç xwe dispêre rêgezeke qadên wê yên sepanê zêde ne, em dikarin li gelek avahiyên şaristaniya Asûr û Misriyan a xwe dispêre 2000 sal berê ya serdema Helenîst mînaka rêgezan bibînin li gor hinek çavkanî û sepanan rêgez rast hat xuyakirin lê belê vê yekê têra Arşimet nedikire. Dîsa eleqeya Leonardo da Vinci ji bo Arşimet dikarin bînin ziman. Arşimet dibêje du giraniyên ne wek hevdû ji noxteya piştgiriyê bi van giraniyan ji navberên orantiya berova jî dikare hevsengiya wan çêbibe. Ev rêgeza aniye ziman e. Dixwaze vêya wekî teoremekê îspat bike. Arşimet li gor serdema xwe wekî xebat û hişê xwe gelekî li pêş bûye. Dîsa zanê Rönesansê Leonardo da Vinci eleqeyek mezin ji bo Arşimet nîşan dide. Dîsa Leonardo ji bo metnên nivîskiyên Arşimet bi dest bixe pir li ber xwe daye. Dîsa Arşimet tê hem matematîkvan hem fîzîknas, di heman demê de astronom, fîlozof, endezyar û di heman demê de bêngeha hîdrostat û mekanîkê danîye tê gotin ku dema li hemamekê serê xwe dişo hêza rakirina avê dibîne. Vê yekê jî fêdeyekê mezin dayê zanistê, nivîsên wî yên bêjin bi Eratosthenes û Samosatokonon re yên di serdema Lîskenderiyê ne bû dibe pirtûk. Qral Hêro ji bo qral Prometlê keştiyakê çêdike lê nikare dayîne ser erdê. Li ser vê yekê jî ji bo Arşimet keştiyê li ser tazûk dayîne erdê mekanîzmayekê ava dike. Bi vê mekanîzmayê bi tevgereke biçûk giraniya mezin ji cih dide lîstin. Zagona hîdrastoz a yekem dîtibû, zagonên bingehîn ên din jî li dû ve hatibûn. Ev di pirtûka cismên avjeniyê dikin de dabû hevdin. Dîsa bi sayê îcadên wî Romayî bi mehan li kendavê hatine sekinandin. Dîsa em dikarin bêjin jiyana Arşimet di nava şerekê de derbas bûye. Tê gotin Arşimet beşdarî siyasetê nebûye û xwe daye xebatên xwe, lê belê welatiyan dema ji bo parastina welatê xwe ya Romayê alîkarî xwestiye, wî jî welatî paşê ve negerandî. Bi sayê îcadên wî Romayî bi mehan li kendavê hatine sekinandin. Hinek makîneyên metal û hîm ji qulikên dîwaran de avêtin Romayîyan pêşxist. Her wiha silingên vinç keştiya Romayîyan radikir û dixist avê pêş dixist. Dîsa Marcellus dema fehm kir ew bajêr wiha nikare bigire, bajar dorpêç kir. Piştî dorpêça heş mehî şûn de Romayîyan bajar xistin min destê xwe. Piştî 2 salan şûn de dewleta Romayê hemû herêma Sicilyayê kiribin desthilatdariya xwe. Yani em lê nêr bi rastî ji gelek îcadên ku dema xwe hatî kirin bûye sedema gelek tiştên ku em bêjin fêdeyê dide mirova. Dîsa di serdema Arşimet de jiya li behra spî Kartacayê Romayî Yûnanî her bi hev re şer dikirin. Loma hemû jiyana wî di nava şer de dewam kirî. Mirovan jî dîtinên wî yên zanistê yên teorîk bêtir guh didan çekên şer yên pêş dixist. Welatê wî dema li dijî Romayê bi Kartaca re bû yek, wê demê welatî wî ji aliyê Romayan ve hat torpêç kirin. Bi hişê xwe berê welatiyan berbi alîkariyê ve vedike. Gelek gotinên cuda yên li ser Arşimet çawa jiyana xwe ji dest daye hene. Tê gotin gora Arşimet bi demê re winda bûye û piştî bi salan ji aliyê ciceroya alîkariya konsûlê dikir ve hatiye dîtin û hatiye tamîr kirin.
Pélê guhdarên hêja hinekî ji min xwe sizbalê yanî bişînim ser jiyana me ji bo em bêjin wê giringiya zanistê destê xwe de em bi xwe sizbal bikişînim ser vê yekê. Wekî min got yani bi rastî ji yani mijara zaniştê yani mijara zanistê mijareke giring e û bandorê jî li ser her qadên jiyana mirova dike. Yani tedê em dibêjin ji bo jiyaneke baş, ji bo jiyaneke pêşketî, ji bo nivîsandineke xweş her tim bêjin ew lêkolîna li ser zanistê gelekî giring e. Dîsa min were helbestê Mîkaîlê Reşîd parve kir. Dîsa min balkişan ser Xelîlê Çaçan Muradov dîsa min balkişan ser çîroka rovî û qeling ku bi rastî jî çîrok di jiyana mirovan ji ber ku cihekî taybet e bixwest yanî ez hinekî ew bikim yanî balê bikişînim ser û dîsa yanî bi rastî ji xwe tam lê dinêrim gelek navdarên Kurdan heye, navdarên Kurdan ku bi rastî jî di jiyana xwe de gelek em bêjin tiştên baş bi gelê Kurdan re qezenc kirin. Elbet em yanî qala wan bikin naqet yanî heya ji destê me hat me hewl da ku em di bernameyê xwe de bi taybet yanî balê bikişin ser em bêjin navdarên Kurda jî dîsa berhemên wan em bêjin jiyana wan lê tu bi vê nebêjî yanî têrê nakê lê heta ji destê me hat me hewl da ku em balê bikişînin ser. Pélê guhdarên hêja dixwazim bernama xwe bi helbesteke şîlandoskî biqedînim. Di vê bernameyê de jî bi xwe sizbalê bikişînim ser Xelîlê Çaçan Muradov dîsa helbestê Mîkaîlê Reşîd çîroka rovî û qeling û zanist Arşîmet heta demek dinê bimînin di xweşiyê de û dixwazim bi helbesteke şîlandoskî bi dawî bikim. Firîn hesreta dîtina çavên te wek dîmenekî evîndarî ye. Dema lê dinêrim wek asoyekî wenda bûyî ye. Axînên dilê min di nav dilê min da mirin. Nagehên taxên dilê te xwezî ez jî wek qulingekî çeleng bama. Ji payîza dilê xwe berev bihara dilê te firî bama.